Min biryar daye ku em bigihên hemû armancên xwe. Hemû saziyên wan yên etomî hêza me heye ku em wan ji nav bibin. Lê belê biryara Serokê Amerîka Donald Trump ku ew dixwaze beşdar be yan na. Ew tiştekî dike ku ji bo Amerîka baş be, ez jî tiştekî dikim ku ji bo dewleta Îsraîlê baş be. Divê ez vê jî bêjim ku heta vê kêliyê her kes weke dibêjin, her alîkariyek ji cihekî be cihê pêşwaziyê ye. Em êrîşan dibin ser platformên mûşekan. Ew qas girîng nîne ku çend mûşekên wan hene. Ew girîng e ku çend mûşekavêjên wan hene. Me ji niha ve zêdetirî nîvê mûşekavêjên wan têk birine û hejmareke sînordarên mûşekavêjên wan hene. Çiqas hejmara mûşekavêjên wan kêm bibe, hejmara mûşekên wan jî kêm dibe. Em sîmaya Rojhilata Navîn diguherînin. Min ev yek di duyemîn roja şerê Xezayê de got. Min got ku em sîmaya Rojhilata Navîn diguherînin, niha jî ji te û temaşevanên me re dibêjim em sîmaya cîhanê diguherînin.